Münir Aydın, Doğru Haber. Kurd û layıqtî şerê nasname û kimlîgê. Gelo xelxê ku bi sed salan barê tarîx û dîrokê hilgirtiye ser milê xwe û gelek caran bi înkarê û carnan jî bi xayintiyê hatiye ceribandin û îmtîhankirin. Gelo xelxê ku nasnameya xwe di bin siya Îslamê de dibîne û navê berxwedan û xwedîtiyê bi herfên Qur'anê dinivîse. Lêniha ji bo mehdan, merhale û qonahek cuda gazîwan dikin, vê carê mücadele li hember Îslamê ye, vê carê banga layıqtiyê rizgar û xelas bikine û vê carê jî dijmin ji hundir ve diaxive. Kurd di tarîx û dîrokê de, Kurd di dîn de. Di tarîxa nû jen û modern de cara yekem Kurd bi İslamiyetê derketine meydanê. Her ku İslam belav bû, Kurd jî mezin bû. Li hemberî xaçperestan, li hember xwedan û li hember êrîşa Moğolan bi sekineke xurt berxwedan. Li hemberî Safewiyan bi Osmaniyan re sefkirtin, eşîrên Kurdan bûne hilgirê al û sancaxa İslamê. Lê bi hereket û ceyrana xerbûn û rojavabûnê ya esra modern û nûjen re li vê girêdayînê rexnehat kirin. Pêşî mîrîtiyên xwe winda kirin, paşê zimanê xwe û di dawiyê de sedeqeta wan a ji Îslamê re bû armanca projeyên layıqtiyê. Layıqbûn projeyek an dafike. Di nîv sed sala bîstan de sozeke nû ji ciwanên Kurd re avêtin holê, dest ji dîn berdin, heq û mafên xwe bi dest bixin. Ev slogan di nav Kurdên sosyalîst ên ku ji çepgirên Tirkan veqetiyan di nava Beasa Sûriyê û locayê Fransîzê de bi lez û bez belav bû. Zarokê gelê ku bi dîndariya xwe tê nasîn ketin rewşek wisa ku ji bo camî bên girtin, nimêj bê qedexe û yasax kirin, meşildar xistin. Hin kes ew qas pêşve çûn ku zewaca di nav birayan de parastin, ev yek veqetandin bû, hem ji Îslamê, hem ji edet û kevneşopiyan. Di heman wextê de şikestina hişmendiyê bû, lewra kesên ku ev projeyan dan tetbîq kirin û destek didan vê projeyê jî ji Xerbê bûn, Xerb bû, Rojava bû. Kesên ku digotin Kurdan bikin layık û heq û mafên Kurdan bidin, li ser heman maseyê rû diniştin. Dinyaya nû, hesabên kevn. Di serê sed sala bîst û yekemîn de pêlek nû ya sekülertiyê yanî dinyabûnê hat. Vê carê pêşevanê Xerbê Emerîka bû. Locayên Fransîz, partiyên kesk, rêxistinên heqên mirovan. Hemû vê carê bi dengekî diaxivîn. Li rojhilata navîn layıqtiyê encax Kurd wê xelas bikin. PKK û rêxistin û pêkhatiyê bi vî rengî bi îştiyaq û heyecanek mezin xwedî li vê bangê derketin. Öcalan di îfadeya xwe ya ji mehkemeya heqên însanan a Ewropayê re şandibû, bi eşkere nivîsandibû. Li rojhilata navîn Îslamê encax em ê biqedînin, ji ber vê yekê destek û piştgiriyê bidin me. Ev yek ne tenê îtirafek bû, ev yek tahuta li ser navê Kurdan hatibû dayîn bû. Lê pirsa ku divê bêpirsîn ev bû, li hember vê yekê Kurdan çi bi dest xistin? Rêya ku diçe şer û Kurdên bêdeng. Kurd li hember ceyran û hereketên Îslamê weka dîwarekê hatin îstîmal kirin û bikaranîn. Li Îranê ji bo sîstem û nîzam bêguhertin bûn hêvî, li Tirkiyê li hember hikûmetê hêviya alema Xerbê hilgirtin. Lê çi otonomî, çi serxwebûn, çi jî heq û mafên wan hatin berfirehkirin û zêdekirin. Kurdî hêj di plana duyemîn de nasname û kimlik hêj bi şüphe, hêj mijara bazartiyê ye. Ji bo layıqtiyê xelas bikin, di sefên pêş de cî girt vê gelo xelkê kirin navpevçûnek nû. Di ser de bi Îslamê re ketibûn navpevçûn û şer. Pirsên ku divê bên pirsîn, ey gelê Kurd, serkeftina li dijî Îslamê çi bi we da qezenc kirin? Canên ku doğra layıqtiyê de hatin edayîn, çi dawe? Bi çek û silahên alema Xerbê hûnê dîsa li hedefa Xerbê yanî li Îslamê bixin. Îro dinya ji nû ve vedigere dînê xwe. Polonya, İtalya, heta Emerîka nasname û kimlîka xwe ya netewî û millî bi dîn xurt dikin. Baş e lê hûn dibe ku veqetandina ji Îslamê bibe tercîhek, lê şerê bi Îslamê re ev yek ne firsendeke, xetaya tarîxî û dîrokî ye, întîharbûna hebûna xwe ye. Gelê Kurd di tarîx û dîrokê de di îmtîhanek dijwar de derbas bû, lê aniha li hember wan îmtîhanek din heye. Hebûna xwe muhafeze bikin, lê divê nasname, kimlik, bawerî û rûmeta xwe nefiroşin û hebûna xwe muhafeze bikin. Azadiya rastîn nexelaskirina layıqtiyê ye, dibe ku ji nû ve girêdayîna bi îmanê re ye.